Gelî birayê min, divê em dilê xwe ji hevdu re paqij bikin. Divê em dilê xwe însanê misilman ji çi însanê ku tehde kir te kiribê yan te tehde lê kiribê dilê xwe jê re veke. Ev roja hene roja tesamuhê ye. Ev roja hene roja lêbûrinê ye. Ev roja hem roja ku tu here cem birayê xwe tu disê xwe jê re dirêj kên, tu bê birayê min qusûra min efû bike. Ev roja he roja ye ku tê ji mezinayiya xwe û ji nefsa mezin ya mezin ya însan ku tê de daîmen şeytan tê nîbîrayekî. Ev roja ye ku însan tê wê mezinayiyê piçikî daxê. Ekîd yan brother yan weke dibêje bi bira şerî diya yan dilê wî şema ya ekîd ya sûcê te yan sûcê wî ye. Di her du halete de te here cem wî, te here li deriyê wî xe, te here li beramberî wî bisekine bê bira qisûrê efû bike. Qisûrê efû bike. Eger sûcê te hebe sûcê te bê û ew weke dibêje bê gazde şer dike dawa lêbûrinê lê bike. Û eger sûcê wî bê wî tahlil dikir bê here jê re bisekine bê ku kuro were ez serê te maç kirim û bi xwedê ez te jê kirim. Dilê wî xweş ke dilê wî ro ecwayê xwe de xweş bikin. Sînorên sînorên berfê ê ku teqibêna te û birayê te de bihelênin. Nehêlin ku însanek ji însanekî xeyrî me bê. Kî demalê didê ku em hemû bigire malê xwe? Kî demalê didê me ku em bibin nesiba? Kî demalê didê me ku em bigihîne Remezana werê?